Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biz şeyi okuduk. Delaletleri okuduk. Delaleta mutabki dedik. Ve bu delaleta mutabki. Demek ki lafzı kirne bab jvan eva. Kitabı mentıkı ji bo ku bi lafzê şey mentıkı bidin fehmi. Yani kulliyat xamsene, kavli şarihe, kıyase. Ne var ya? Bu ana pê bidin fehmi. E vakti ku me got ihtiyacı bal lafzê heye. İhtiyacı bal kişi lafzê heye, lafzê dal heye. Ji wî qasî behsa delaletê jî kirine ya wextê ku lafzê dal jî ji bo sê qisme delalet ya ji bo sê qisme delaleta mutabıqî iltizamî û tadaminî heye. Û rabû berê delaletê bû çünkü lafzê dal ji me re lazim e. Lafzê ku delalet neke ma kêrî şê me nayê. Ne were? İja delaletê got îja ana ew ê dibêje. Lafzê lafz bi ihtibar teqsîma wî bi ihtibar müfredî û muellefî. Ne were? He? İja dibêje sümme lafzu îma müfredun ebêje ve îma muellef. Ne were? Yani lafzî di qism in. Müfred heye û murekkeb heye. Muellef yani murekkeb. Peki müfred çi ye? Ve huwellezî la yuradu bil cüz'i minhu dilaletun ala cüz'i ma'nahu. Ê ku bi cüz'ekî wî yani bi perçekî wî delaleta ser perçekî ji mana wî nayê qesd kirin. Kel insan. Mesela insan perçî wî çi ne? Elîfe, nûne, sîne ne were? Mana wê çi ye? Heywan û natiqun e. Ê bi her bi her van herfa tişkî ji manê tê qesd kirin. Nayê qesd kirin. Öyle seviya bû çi? Bû müfred. Ve îma muellefin ya jî muellef e. Ne were? Ja muellef kî ja ye? Ve huwellezî la yekûnu kezalike. Ê ku newha ye. Tamam. Mesela ولا ذاكم كذلك. Mesela keram el-hicaret. Mizram el-hicaret. Ev kebir davi. Rami zatı ser zatun lehu rami yutke. Ve hicaret zatı ser ev cismi muayyen ke cismi sert. Ev tefsir kebir ke. Demek ki rami el-hicaret muellefe. Yani gotine mesela cibuk lafız müellef be çend qeyd gereti daha. Ne var? Gere cüzey lafzı hebe. Gere cüzey mani hebe. Gere cüzey lafzı da ser cüzey mani bike. Gere deleta cüzey lafzı ser cüzey mana murad bike. Murad an değişir. O gere ev deleta haneci murad be. Fehmkin? Mesela qi. Fi nabe yeki. Cüzey lafzı tünek ya hatta ku deleta cüzey mani bike. قي قي قاف قافتني وقايقي امري وقايقي قي تكنا يكي جزء لفظي تني حتى بس جزء معني يا مثلا زيد جزء لفظي هي بس جزء معني نو عبد الله جزء لفظي هي جزء معني جي هي عبد الله الله ايديه اما ده سن معنى مراد ناكه جي معنى عالمي نعبد خدا حيوان ناطق مشخص معنى ناوي حيوان تقول حيوان ناطق كنابي يكي جزء لفظي هي جزء معني هي جزء لفظي جزء معني دكا دارتي سر معنا مراد كا اما دلتاوي نمراده يعني ورا يقولتنا اساس يا شو دارتي جزء معنا مراد ناكا چونكي معنا مراد حيوان ناطق نه معنى حيوان ناطقي معنى انساني معنى وقت حيوان ناطق تكير علن مو معنى يقول حيوان ناطقي مشخص dolayısıyla yani ويا هنك قلت يعني دلتنا مراد ورا بيا مثال دانه gelek bin canına kasas dibêjin yani ew jî Abdullah jî nayê gotin cüzey lafzê ser cüzey manê dike. Lê bi cüzey lafzê cüzey lafzê ser cüzey mana murad nake. Tam cüzey lafzê cüzey manê ma da ser cüzey manê nake. Wî qasî gotin icab nake em bêjin yani cüzey lafzê wa min cüzey lafzê heye cüzey manê heye cüzey lafzê ser cüzey mana manê dike. İcab nake. Zaten got cüzey ma la yuradu bil cüzey min delalet ala ma'nahu yani min firqa nabeyna Abdullah haywanê natık û Zeyd tune. تبادا جزء لفظ جزء معني لا يوك مگو وارد بيجين حاشي ما شدا ياد بيجين فهم كر yani تجبوك تي گوتن گره بل زام tamam خلاصه demek مگو لازم مفرد هي ومؤلف جبوك مؤلف به گره بان قيدك مگو كذا تمام فالمفرد إجا درف مؤلف بردا çünkü anlaşma لفظ مفرد لازم ne var çünkü لفظ şimdi kulatı خمسه مفرد جبو قاصي دف دف مؤلفي بردا çünkü her جبو شيء لازم وانا بيجد قضيه لفظيه شيء كم ام بي كليات خمسه ومساله منطقي في افاده بكن دف مؤلفي بردا اذا بمفرد ميد مفرد اما كلي. Ey bije îma jî Ey dev jûliyê jî berde. Çünke ev kuliyatê xemse kulî ne ser. Ji bo ku tişt bi muqabilê xwe daha xweş tê fehmê, muqabilê wan jî dikir. Yoksa hiç icab nedikir muqabilê müfredê bi gotan lafzê müfred û lafzê muelefê zikir kirina. Hiç icab nedikir mesele muqabilê kulî de jî çünke van meselê ku em îfade bikin tev kulî ne zaten. Fêm kir? Ama tabi tê dibê tişt bi zidê xwe daha tê lê fehmê. Daha xweş tê fehmê. Ji wî ama ji bo ku mesele ana der jê berde icab bije kulî. Zatî heye, eredî heye. Ê lase kuliyetê xemse. Zatî hene, eredî hene. Ew tewîla terîfa zatiya bike, terîfa eredî bike. Mefhum? Ca got fel müfredu ima kuliyun, müfrediya kulî ye, kulî çi ye? Ve huve lezî la yemne'u nefsu tasawwuri mefhûmihi an wuqu'i şirketi fihi nêze. Ew ê ku men'e nake nefsa tasawwura mana wî. Men'ê çi nake? Ji wuqu'a şirketê tê de nake. Wextê te mana wî pişîmîş bûyî ku dibe ortaxê wî pir bin, Van efradê vî manî pir bin, ne were? Ev ya demekî çi ye? Kulî ye. Mesela kel însan. Însan. Însan çi ye mana wî? Heywanê natiq. Dibe ku heywanê natiq pir bin, dibe pir bin. Başqa yekî xas re hatiye wede kirin. Na. Mesela kulî ye. Ca mêze divê nefsa tesewira mefhûmî men'ê nake. Hinkî ana kulî hene, bi delîlekî din ê men'ê jî, men'ê jî ew ê dike, ji wuqa şirketê dike. Mesela an dibê wacibul wucûd. Wacibul wucûd manekî xasê xweda ye. Ema manekî kulî ye. Wextê ku qet'u nezera ji delîla xaricî ku wacibul wucûd yek tenê ye, ku ew jî xweda ye. Qet'u nezera ji wê delîlê, men'ê nefsa tesewira mefhûmî, sadece tesewira mefhûmê, men'ê ji xwe şirketê nake. Û lêse wacib wucûd ki mesela şems. Şems mesela dibên çi? Dibê dibê wextê ku hatiye wedakirin ne bi mana vê şemsê, ne ji vê rojê re hatiye wedakirin. Ku vê rojê re hatiye wedakirin bu ele cüzî. Dibê mana kewkebun nehariyun yuziru dawuhu wucudel leyl. Ne were? Yani sêrkekî bi ro, ronkaya wê şevê dibe. Ê ku fişqa hebûna ew şems şamê ser wan vatana. Wê lêse şems mefhûmekî kullî ye. Ne were? Mufredekî kullî ye. Tamam. Ama delil delila xarici men'ê ji xwe şirketê dike. Ama nefsa tasawira mefhûm men'ê nake. Delila xarici çi ye? Ew tunebûna efrada ye. Yani ku di derva de ye xeynî wê tune. Hesra wê ferdekî de ye. Bên kulliyê ku min hesrê ferdekî de. Yani kulliyê ku min hesrê ferdekî de. Wek mana wacib vücud, wek mana wek wacib vücud, wek şems. Mefhûm? Xulase demekî nefsa tasawirayî ku men'ê nekir em bibêjin kulî ye. Xwazî bila delîlê xaricî men'ê bike jî. Ve îma cuzîyun me got mufrediya kulî ya cuzî ye. Cuzî çi ye? Huve lezî yemne'u nefsu tasawwir mefhûmî an zalike yanî an xwe şirketî fîhî. Men'ê ji xwe şirketê dike ke zeyd. Ana zeyd çi watê hatiye wedakirin? Ne ji zeydê bi xwe re hatiye wedakirin. Nefsa tasawwira mefhûmî ku ew zeyd e, ew şexs e, menê ji xwe şirketê dike. Yek zeydekî dinê jî nakeve ber, însanekî dinê nakeve. Keve ber. Êdî elemê muşterek jî nakeve ber. Ji wextê ku ji nefsa tesewira mefhûmê wî zeydê ku zeydê re hatiye weda kirin xeyrî nakeve ber. Ê ê dinê ew jî teşexusa wî aydê, ê dinê teşexusa wî aydê. Mefhûm? Wel kulî cemê zede me got dev cüzê berda. Îca kulî kulî ja hundirê xwe da bêje zatî heye zatî û eratî. Bê kulî ya zatî ye ev jî ya eratî. Pekî zatî çi ye? Wellezî yedxulu fî heqîqetî cüzîyatî. Mêze ê ku daxilê di heqeta cüzîyatê xwe da ye. Kel heywan bi nisbetî li însanî wel fere. Mesela heywan cüzî wî çi hene? İnsan heye. İnsan ne cüzî kî heywanê re ye. Me got cüzî heye me ne ji we re digot. Cüzî heye û cüzî heye. Kullî heye û kul heye. Kul hemla wî ser ecza ne sahih e. Mesela Zeyd kul e, cüzî wî çi ne? Destî wî ye, serî wî ye. Tu nikarî bêjî el yedû Zeyd. Ne were? Ema kullî hemla wan ser ecza en basîtî wî şefqetan wan diyar hede. Kullî hemla wan ser cüzîyê wan sahih e. Mesela insan kullî kî ye? Cüzî wî çi ne? Zeyd e. Ne erê mesela insan em bêjin. İnsan kullî kî ye? Kullî cüzî wî çi ne? Zeyd e, Emr e, Bekr e. Ne were? Dikaribî Zeyd insan e. Hemra kulliyê ser cüzî wî sahih e. Mesela dibê el insanu heywan e. Bêje hemla vî kullî ser vî cüzî wî sahih e. El feresu heywan e. Hemla vî kullî ser vî cüzî wî sahih e. Yani firqa kullî û cüz, kull û cüz. Basîtî wê ev e. Û dibêjin ji xwe zaten ew ê şermera da wer. Fêm dikin? Xulase demek me got zatî ê ku daxile di heqîqeta cihê de got. Biz heqîqeta însanê çi ye? Heywanê natiq nine. Wa heywane daxilê dibe. Heqîqeta feresê çi ye? Heywanê sahil e. Ê çîre. Wa heywane daxile. Demek ki heywan çi ye? Zatî. Çim daxilê heqîqeta cihê xwe. Fêm dikin? Ana êdiya mesela bêje zatî cins heye weka heywan. E bêje new heye weka însan. E bêje fasl heye weka natiq. Ana were bêje. Îja bêje wextê ku were wirê em ê mêze bikin temam cins zatî ye. Çün daxilê heqîqeta cihê xwe bê dikeve binê însanî beresê. Em ê mêze kin fasl jî were. Mesela fasl natiq. Cüziyê wê çi ne? Zeyde, Emre, Bekre. Tu daxilê duan de daxilê duan heqeta zeydê heywanê natiqe. Teşexus tune hat heqîqetê de. Mefhûmê de heye heqetê tu heqet hebûna wî. Mêtê de ew zê. Ema di new'ê de new'ê bêje wek însan. Cüz'î wî çi ne? Zeyd emir bekir. Heqeta însanê çi ye? Heywanê natiqe. Heqeta zeydê çi ye? Ew jî heywanê natiqe. Ê tişt qasî hev be tê gotin daxile. He? Ha, tu îja li gora ana ku gora teqsîmê ev terîfa zatiyê li vir bi kêr nayê. Yani ku em ser zahirê bihêlin bi kêr nayê. New ji ber dertê. Ew jî hal bikana bêje zatî, ew ê bêje ew ê minhesirê cins û cins û fes û new'ê daye, ew bêje eredî jî xase û ereda. Kucetê xemse ji xwe ev cins fes new xase ereda. Ê teqsîm li gora halbukî li gora vê terîfa zatiyê new nek di daxilê binê zatiyê de ye ne daxilê binê erediyê de ye. Ê wê çaxê di teqsîma ku were ku wasiteyê jî negotiye, wasitê naniye ve tiştî di ara zatî û erediyê de jî tiştî negotiye. Yani bêje mesela new ne zatiye ne erediye were jî negotiye. Neket binê terîfa zatî û nake binê terîfa eredî. Çikana bêje eredî ê ku xaricê heqîqeta cudîya de ye. Mesela dahik cüz'î wî mesela dahik ji însanê re. Efradê dahikê çi ne zêr Emr Bekir heqeta wan çi heywanê natiq ne heywanê dahikê. Xaricî ji heqeta cüz'îya de ye. Ama eleqa wî pê re heye. Ji xisûsê wî ye. Fêm dikin? Xulase yani gora bi zahirê vê terîfê wê çaxê ev teqsîma ku were bi bal ew ê zatiyet teqsîm ke bal cins û fes û new'ê û erediyê teqsîm gav xase û ereda am teqsîm kêr nayê bi îhtîbar new'ê kêr nayê. Ja gotine mana yedxulu fî heqetî cüziyat yanî la ya. Çun meqamê tarîfê da pir dixûl tê îstîmal kirin û tixûl îstîmal kirin. Gotine zatî çi ye? Huwe lezî la yexrucu fi an heqetî cüziyatî. Wextê te got ne xaric e, ê new jî ne xaric e ji heqeta cüziyatê xwe ye. Ji ne daxil e jî ne xaric e ji tevî wî ye. Heqeta însanê heywan natiqe, efradî Zeyd û Emr û Bekr heqê heqeta wan ji heywanê natiqe. Qasî hev in. Ne daxil e, ne xaric e. Wextê gotan me got mirat pê la yexrucu wê çaxê sehîh e. Tamam. Ema mesela hinka wasite qebûl kiriye. Hinka gotiye zatî heye û eredî heye wasite heye. Wasitî gotiye weka new. Îro çaxê min zatiyê ser vê terîfa wê bêlin, erediyê ser terîfa wê bêlin û min new'ê jî tim wasite. Ema li gora vê ana vê teqsîma me ya çênabe. Çi wextê teqsîma zatî kiriye ba her ser kiriye. Û behsa wasitê jî nekiriye. Fêm dikin? Xulase û çaxê dî hûn ê bêjin çi? Wellezî la yexrucu an heqetî cüziyatî. Demek zatî ê ku ne xaric e. Wextê me got ne xaric e, new jî dikeve. New jî were ye. Ne xaric e. Ew jî ne xaric e, cins jî ne xaric e. Mîra heywan ji însan û feresê re ne xaric e. Mesela fas jî ne xaric e. Çimkî xwe daxil wan e. Ve îmma erediyun kulî ya jî eredî ye. Eredî çi ye? Wellezî bi xilafî. Yanî yexrucu an heqetî cüziyatî. Wextê me got ya la yexrucu ya diye ja yexrucu. Ke dahik min sit insan. Mesela dahik insanê re. İnsan heqîqeta wî çi ye? Heywanê natiq. Ka dahik daxil e. Demek dahik insan re çi ye? Eredî. Ew çû. Em ê hebin. Ve zatî ve cins e xwe. وهو الجنس شو هي جنسي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اجا ذاتي تقسيم ك جنس فصل نوع وعربي تقسيم خاصه على طعام كلها خمسة كلها خمسة بس فهم كيف؟ زور بقي. ها؟ سو متخيل دوما بلا متخيل اشتكي زور يعني ها؟ حبوت بيجي يعني طاب درجيك طاب درجيك.